Edlayî we ra gelî gudarvana, gelî xûşk û birayê hezkirîye delal. Ez şikirîyê dime Xwedê bona hezkirina Xwedê ye mezin, bona rehma wî wek îro gihîştiye me her yekê navê wî pîroz be. Eva mecala Xwedan îro daye min, daye te, wekî em îro xeberê wî ye pîroz bibên, guhê xwe bine bihîstandinê. Em îro rûniştine malê xwe de, xwişk û birano şikir Xwedê re îro gelek ciya îro mecal hene em tov dibin xeberê Xwedan dibên. Lê îro malê xwe de ev gotinê çi dikudine dane sînkirinê em dîsa dikarin bibên. Çimkî xebera Xwedê de nivîsar e, Pawlos nivîsî, Çi wekî ez xebera xwe bi wek we re bijim ew bona we kar e, bona we ziyan nîne. Em îro tiştekî nû nabên, çi vev xeberî îro digihîjine guhê me ji Ev xeber gişk ji mizgîniya Xwedan îro me re têne gotinê têne danînê bona kara me wekî em bibên van xeberana û dilê xwe de xwey kin. Me re îro tiştek lazim e wekî em bifikirin ser vê gotinê. Îro Xwedan çi dixwaze min re bêje. Eva civîna îro tê kirinê tê derbaskirinê. Biratiya me xizmetkariyê dike bona cimeta Xwedê. Bona navê Xwedan, wekî em îro bikaribin pê zimanê xwe, pê zimanê dê xeberê Xwedê bibên. Eva remeke mezin e me re hatiye dayînê. Çend sal pêş de, salê derbasbûyî de em wextê Ermenistanê bûn yan niha jî wextê biratê me Mûrsêtê diçine Ermenistanê dîsa difikirîn wekî başdaminkeke, civîneke êzdîkî bikin. Û şikir Xwedê re wextê me dibîst em gelekî şa dibûn, em diçûn hem civîna êzdîkî. Lê îro Xwedan remeke çiqas mezin kiriye nagem îro pê zimanê xwe dibên min civîna êzdîkî ye bi zarê xwe gotî, bi zimanê dê. Eva rem ji Xwedê de hatiye dayînê. Îro aliyê me çi dikeve xwişk û birano? Aliyê me dikeve wekî em bişêkirînin rema Xwedê, eva rema wî ye. Xwedan remê dike her gav, Xwedan remê dike her sive. Rema wî her sive ser me her yekê ye. Rema wî her sive ser malê me her yekê ye, ser neferê me, ser çûk û mezna, ser zara, ser cimeta Xwedê ye. Rem ji meriya nîne, rem ji ya Xwedan e, îro jor de dibare ser cimeta wî, navê wî pîroz be. Ez şikiriyê dime Xwedan xwişk û biran û wekî Xwedan mecal daye me. Îro em dikarin bibê van gotina. Malê xwe dane. Lê îro em ber ekranê yan pê înternetê em dikarin van gotina bibên. Eva mecaleke Xwedan daye wekî em bikaribin bibên û rast bine xebatê van înternetana û van têlana. Me re tiştek lazim e wekî em tîyê xebera Xwedê bin. Roja ceznê cejnê de serê hefta xebera 37 de rêza 37 de deftera Yuhena de nivîsare hat vêje. Roja xilaziyê ye, roja cejnê ye here ezîz, Îsa sekinî û bi dengekî bilind got, Heger yek tî ye, bira bê cem min û vexwe. Îsa elem kir û kire gazî, Heger yek tî ye, bira bê cem min û vexwe. Ez tiştekî fehm dikim, wekî yek îro tîyê xebera Xwedê ye, wê ji xebera Xwedê dûr neçe. Wekî îro yek tî ye wê ese xebera Xwedê veke û bixwîne. Eger yek tî ye xwişk û biran wê ti car manîkê negre, wê nebêje wadê min tune, madê xwe de ji we ne û mîro qet dawa nekir. Mîro xebera Xwedê nexwand. Yê tî wekî nexweş e nava nivînê de be jî çi halê wî giran be, wekî ew tî ye wê ese rabe mecalê bivîne. Wê wade bivîne wê esê avê vexwe. Îro yê tî çi halê giran da be jî, wekî çiqas jî wadê wê nebe, wade qese bê birînê jî, wê ese wade bivîne, wê ese vexwe vê ava jiyanê, wê xeberê Xwedê bigire destê xwe, wê hilde bixwîne, wê şikiriyê bide Xwedan û pê xeberê Xwedê şa be, şabûna dilê wî ya wê bibe xebera Xwedê. Ez dixwazim cîkî têne bîra we de. Bona merivekî xercgir, navê wî Zaxayo, Isa qewimî rojekî Îsa gerikî Erîheyê re derbas bûye û nivîsara deftera Lûqa serê nanzda da. Xebera pîroz hîn dibêje wekî Îsa gerikî Erîheyê re derbas bûye merivekî dewletî hebû navî Zaxayo. Mew merivê dewletî Zaxayo dilê xwe de şêw kiribû wekî rastî Îsa bê, Îsa bivîne. Kengî ew ev fikira dişirmîş bû, ev yek difikirî, fikir dikir, kire dilê xwe de û zanibû yekî Îsa kîjan kûçê re derbas be û çû rabû ser dareke hêjîrê diriyê. Sekinî hêviya Îsa wekî Îsa gelekî bê wila re derbaz e, ehse Îsa bivîne. Çira rabû ser darê? Çimkî bejna xwe da kin bû. Dest elaletê, dest cimata giran, ewî nikaribû Îsa bidîta. Lê dixwast ehse Îsa bidîta. Çi ewî dilê xwe da şêr bike, çi kiribû dilê xwe da. Ewî zehmet da xwe, cefa dît, rabû ser wê darê, ew di wê ew dara rabû bû ser wê re ne hêsa bû wekî rabe, ew dara diriyê bû wekî merî xwe dikire nikare merî rabe ser. Lê ewî cefa da xwe, rabû ser wê darê wekî esê Îsa bivîne. Kengê rabû ser darê, Îsa wextê hat gihîşte wî ciyî. Îsa berê xwe dayê û kire gazî Zaxayo. Ji wir were xar peya be ser darê, îro min re lazim e wekî ez bême mala te. Hûn zanin xwişk û birano Zaxayo hêviya wê yekê nîbû. Lê Xwedê dilê wî zanibû. Xwedê zanibû wekî dilê wî de çi heye û çi ji Xwedê dixwaze. Kengî ew difikiriya qa tişt Wekî Îsa bibîne, çû rabû ser darê. Îsa gihîşte wî cî û got, Zaxayo peya be were xar. Bi şabûneke mezin Zaxayo peya bû, Îsa qebûlî mala xwe kir. Kengê mala wî de ser sifrê rûniştî bû, xebera Xwedê divêje, Zaxayo ev giliyana gotin. Got, Xwedan, min hergî yek talan kiribe yan şêlandibe, ez ê çarcar lê vegerînim. Îsa got, Ehlem kir bona vî merivî, wekî evê malê îro xilasbûn dît, evî merivî îro xilasbûn dît. Çira? Çimkî ew tiyê xebera Xwedê bû, dilê xwe de danîbû, wekî Îsa bivîne û rastî wî bê. Gelî xwişk û birayên hezkiriye delal! Gelek care heye îro nava emrê min de jî nava emrê te de jî. Wekî em îro dinyayê de digerin şabûnê lê şabûn tune. Em dinyavê xwe dibînin ser vê topa dinyayê çi diqewime îro Xwedan îro tiştekî me hîn dike wekî em xwe Îsa bigirin ese rastî Îsa bên. Zehmetê em bine xwe, cefê bine xwe, bigerin Îro em bikin wekî em îro rastî Îsa bên. Kengî em rastî Îsa bên, ew şabûna îro dilê kê de wekî tune, ew şabûnê bikeve dila de. Ew edlaya îro dilê kê de tune, ew edlayê wê bikeve dila de. Emrê yekî hergî nayê gihastinê, wê ese bê gihastinê. Heger yek Îsa nêzîk de nas nake, wê ese Îsa nas bike. Wê bizanbe di hereqa Îsa de bibe Îsa kê ye. Belkî îro geleka tenê bihîstiye, lê lahê Îsa tehm nekirine. Îsa naxwaze wekî ew meriv bimîne wî halî de. Îsa dixwaze wekî ew meriv Îsa tehm ke. Çawa Zaxayo Îsa tehm kir. Şîrînaya wî dît. Soz da wekî Îsa re qulix ke. Emrî wî hate gihastinê xwişk û birano. Îro Xwedan dixwaze wekî em hemû kes pê xebera wî ye pîroz şa bin, çimkî xebera Îsa hîn dike wekî dinya pûç e, dinya weadelû ye. Em îro mêvan in, em îro firarî ne, em îro rêwî ne, em îro hatine ser vê dinyayê xwişk û birayê delal. Em çawa hatine rojê bên em ê îro em ê rojê bên em ê ji vê dinyayê herin. Çimkî dinya ne para me ye, dinya ne seva me ye. Kengî em dixwînin deftera Kolosiya serê ewlin. Ez dixwazim cîkî bixwînim serê ewlin xebera donzdeh de hat vêje deftera Kolosiya. Şikiriya xwe bidine bavê ku hûn layiqî vê yekê kirine wekî hûn padşatiya ronaya ronayê de tevî cimata wî bibine xayîpar. Ewî em ji hikûmetiya Tarîstaniyê xilas kirin û cî gihastî padşatiya kurê xwe yê hezkirî kir. Pê kîjanî em aza bûn awa gotî me baxşandina guna stand. Îro dinyayê de bûne xwişk û birayê min e delal. Lê dinyayê rehetî îro neda me qey yekê. Dinya îro rehetî min re te re me kesekî re soz nedaye. Dinya ne jî dikare soz bide. Dinya tenê dikare îro bixapîne, bixalifîne, ji Xwedê ezmana biqetîne. Eva kirê dinyayê ye xwişk û birano. Hebûka vê dinyayê, dewletiya vê dinyayê îro nikare rehetî û emir bide min te. Lê îro rehetî Îsa tenê dide. Zaxayo merdekî dewletî bû. Ewî vê dinyayê de ne jî dewletîbûna xwe de hebûka xwe de ewî rehetî û emir nehîtibû. Ewî jî fehm kiribû wekî pûç e dinya, wedelû ye. Dewletîbûna wî hebû, hebû xweyê dewletê bû, xweyê hebûke mezin bû. Lê ewî fehm kiribû wekî hemû pûç e, rehetî hebûkê de nîne. Lê kengî ewî kire dilê xwe de şêwr danî wekî rastî Îsa bê. Ez vê yekê zanim, wekî ew rastî Îsa nehata, wê ew emir, ewê rehetî nedîta. Îro wekî heye dilê te de nerehetî, wekî îro dilê yekê de heye şabûn tine, dilê yekê de heye xwişk û birayo tenê hezbûn. Te re îro tiştek lazim e, wekî bigerî, bicerdînî, xwe Îsa re bigînî rastî Îsa bêyî. Rehetiyê tê bivînî nava Îsa de. Îro rehetî tenê Îsa dide. Ez îro evê yekê dixwazim elem kem û bêjim kê dixwaze rehetiyê, kê dixwaze şabûnê, şabûnê, kê dixwaze hezkirina ezmana bila îro bike, bicadîne xwe Îsa re bigîne. Belkî kî derê ye Îsa, wekî Îsa bibîne û rastî wî bê. Xwişk û birayê min e delal, eva mecaleke îro Xwedan daye min, daye te. Ez dixwazim bêjim wekî îro me re ne lazim e em îro bêjin te paşê, sivê yanê rojeke mayîn. Xebera Xwedê hîn dike roja xilasbûnê, roja qebûlkirinê îro ye, naga ye. Bona roja sivê em fikir nekin. Roja sivê ne ya me ye. Çimkî em nizanin roja sivê bona min wê çi bîne. Em nizanin roja sibê wê me re çi bîne. Hetanî sibê çira kê bişxule? Tu kes vê yekê nizane xwişk û birayê delal. Lê ev mecala îro Xwedê daye min û te bona naga ye, bona vê sihetê ye, bona vê çokdayînê ye. Ew dawê vê civînê de niha têne kirinê. Em çok din malê xwe de tevî cimeta Xwedê bi hev re bi tifaqî em bibine yek, bê Xwedê bine tijîkirin û dagirtinê. Wekî em îro bikarbin, remê ji Xwedê bistînin, pê Xwedê bîne dagirtinê, pê rehê pîroza tijî Xwedê xwe re qulix kin. Rojekê Îsa ev giliya got, Ez ku bim, xizmetkarê min ê jî wê wê derê be. Em îro Îsa re qulix dikin. Îro qulxaya me, xizmetkariya me Xwedanê me Îsa re ye. Em îro Îsayê xwe nabînin, lê em îro xizmetkariyê dikin xwişk û bira re, yek me yekê re. Pê baweriyê em aha fehm dikin wekî em xwişk û birayê delal Îsa re qulix dikin. Ez dixwazim şehadetîkeke kin bidim, nayê bîra min, belkî min gotibe jî nayê bîra min, lê ez dixwazim şehadetîkeke kin bidim carekê Issa qewimî tî sala 2002 bû, ez diçûme aliyê Budyonovskê. Rawêna lêva Kûmskê bû. Gundek hebû, gundê bi rava Kûmkê were em diçûn xwişkê me çend xwişkê me ji miletê me wira diman û em diçûme wê derê me tevî biratî em diçûn çendekî em tev evsa mehê carekê em diçûn me civîn re derbas dikir. Ûsa qewimî wekî Biratiya biratiya te min dihat sa hêdiyê dî kes nehat ez tenê mam û sa min cem xwe şêw dikim wekî kes nayê ez jî naçim. Wekî kes nayê ez ê tenê çaqa erd herim civînê 220 kîlometr çûyîmî 220 kîlometr hatin. Ez taxa cem xwe fikirîm vê yekê wekî ez jî neçûm. Biratiya Budyonovskê birê me yê pastê rê me re gotibû Se berpirsiyarê civînê re wekî ji miletê êzdî biratî kê ne bişînin civînê çimkî wira miletê êzdî heye. Wekî wana pê zimanê xwe bikaribin xeberê Xwedê bibên. Li hêsa qewim yew şêwra dilê min bû wekî ez şêw min şêw kir wekî ez îdî neçem. Salekî ez salekî zaftir ez neçûme wê derê civînê lê rojekê hêsa qewimî wekî min xewn dît. Xewnê de dinêrim ez heywên xwayî dikim. Qirrê gundê me fêza mala me bihar e û sa şînayî û sa heywan belakirî diçêre ez jî heywên xwayî dikim. Min heywan xwayî kir hetanî nîvro saet bû 12 û saetê dinêrim xewnê de saetê ser destê xwe dinêrim saet 12 ye û ez dibînim ez ê birê Eylazê birê bijî bê aliyê min heywên xwayî ke nîv rojî ez ê xwayî kim ro nîv rojî birê ew xwayî ke. Ez dinêrim wekî xema Eylaz nîne ez xewnê de dibêjim wekî xema birê min nîne wekî aliyê min vî heywanî xwayî ke weksanê ez jî xwayî nakim. Ez hêz ketim wî corayê min ew heywana berre da hîşt û ez hatime malê. Hingî ez hatime malê birê me yî Nadir ji Nîjnî Novgorodê ew heywana top kir, bû xway, xwayîtî wî heywanî kir û ew heywana ajot, gişk anî heyata me vekirî bû, gişk heyatê da kire nava baxçê me de heyatê re û ez alê derketim min got birê Nadir tu çi dikî? Ser min de hêrs ket got ev heywanana min tesmîlî te kiriye, min tesmîlî Eylaz nekiriye. Caba vî heywanî tê bidî, Eylaz nade. Min qatiyê tê li tu gerî kirî, min daye destê te, min tesmîlî te kiriye. Xwişk û birayê te hez kiriye delal. Kengî ez xewê hişyar bûm, min fehm kir wekî eva mecal Xwedê daye. Wekî eva qulxaya Xwedê daye min, wekî ez qulxaya Xwedê bikim. Hêriya nenêre, eva bona navê Xwedê ye. Û pey wê yekê re ez nêzîkî biratê bûm, min got ev civîna çi ser min e. Hetanî ez sax im ez ê vê civînê herim nahêlem. Wisa jî pêxema Xwedê ye mezin me hê derdekê tevî birakî me em diçin wira civînê. Xwedan şixula xwe dike, Xwedan mecala dide wekî em îro tevî wî ya bibine yek şikir be wî re. Xwedan îro me hemû ya hez dike xwişk û birano. Me re lazim e em îro xizmetkariyê bikin Îsayê xwe re. Me re lazim e wekî em îro xebera wî ya pîroz bixwînin, tî xebera wî bin, şabûnê dinyayê de negerin. Îro dinya Bona me nîne, îro xebera Xwedê ye bona me, navê wî pîroz be. Ez dixwazim xebera xwe ser hev de bînim, lê dilê min de tiştek heye, ez bêjim jî paşê em ê dua bikin. Îro xwişk û birayê hezkirî, pirsê bide xwe, sive zelal dibe Hetanî êvarê, mijûliya min û ya te çiva ye? Em çiva mijûl dibin? Çiqas wedê me diçe ser xebera Xwedê, ser gotina Xwedê? Em bifikirin, wede bine Xwedê, wede kine, em şabûnê bigerin nava Îsa de, nava xebera wî ya pîroz de. Em rehetiyê bigerin nava mizgîniya Îsa de, çimkî şabûn, edlayî û hezkirin tenê nava xebera wî ya pîroz de ye. Ciyê mayîn tune, dinya me re soz nedaye, dinya pê kirê xwe tenê dikare benda ji Xwedê sax ji ezmana bide qetandinê wekî meriv îro rehetiyê pê Xwedê nevîne. Lê kê tê cem Îsa, Îsa kaniya ava emir didê de. Îro kaniya ava emir em ji Îsa distînin, ew kaniya ava emir ji Îsa dikişe. Îsa ye kaniya emir. Kê ji Îsa vexwe wê emrê heta hetayê bistîne. Kê ji Îsa vexe rehetiya wî heye. Rehetî jî tenê nava Îsa de ye. Navê Xwedanê me pîroz be. Ez we hemûya teklîf dikim em diha bikin tevî hev. Şikiriyê bine Xwedan bona hemû gudarvana, bona xwişk û birayê me kê îro sist bûye. Madê kê kê tine wekî îro bikare xebera Xwedê bibê. Madê kê tine wekî nikare diha bike. Bira îro Xwedê madê rihê me veke wekî em bikaribin hemû ew meriv ewê ku sist bûyne bikaribin bixwînin jî bikaribin diha bikin, Xwedan bigerin, rastî wî bên pê şabûna wî ya jî bêne dagirtinê. Amîn. Em dua bikin. Xwedanê me yî erd û ezmên, Bavê me yî joren. Ez şikiriyê dime navê te yî pîroz. Zaf razîbûnê ji te dixwazim bo navê mecalê. Ez zaf razîbûnê ji te dixwazim bo navê çogidayînê. Rehma te ye mezin îro gihîştiye guhê me her yekê. Ez te haqete dikim xweyê min. Deha cimata xwe bike. Deha gudar vana bike. Hemû xwişk û birayê me ye ku îro malê xwe de naga per van gotinê te ye pîroz in û gotinê te ye pîroz dibin. Ez te haqete dikim Xudan. Vêke dilê me hemû ya wekî em îro xweyê min te bigerin. Te bigerin û bivînin rastî te bên. Çimkî şabûn edlayê hezkirin. Rehetî nava te de ye. Tu bide me rehetiya xwe. Rehetiya xwe tike dilê me wan hemû xwişk û birayê me de, îro dilê kê de edlayî, rehetî, şabû tine, wekî ew ezmana me bê, bona me her yekê navê te pîroz be. Îro bide kêm hemû bêne ber piyê te, ber nigê te ye pîroz tabin, rehetî û şabûnê cem te tenê em dikarin bivînin navê te rûmet be. Dihate ser vê civînê be, te vê civînê derbas ke. Dihate ser biratiyê be, ser wan xwişkana be, ser wan birana be, yê ku îro vê civînê de xizmetkariyê dikin, yê ku îro xebera te ye pîroz danesîn dikin, yê ku îro distirên û pesnê navê te yê pîroz didin. Navê te rûmet be, şikir be te re, em razî ne ji te, bona vê dayê û bona vê mecalê. Şikirbûn û razîbûna vê bav kur rihê pîroz re. Amîn.